Şêxê Sen'aniyan Feqiyê Teyran, Weşanên Wardoz. Berhema bi navê Şêxê Sen'aniyan a Feqiyê Teyran bi amadekariya Celîlê Celîl ji Weşanên Wardozê derket. Feqiyê Deyran di sala 1590 de li Miksê ku girêdayî Wanê ye hatiye dinê. Hemû berhemên xwe bi zimanê kurdî nivîsîne. Zimanê rojane yê gel bi hostetiyeke mezin di berhemên xwe de bi kar aniye. Ev yek jî kiriye ku di wêjeya klasîk a kurdî de Feqiyê Teyran bibe xwedî cihekî taybet. Ji piçûkan bigirin heya mezinan navê wî û helbestên wî bihîstine. Lê li gel gelek berhem li pey xwe hîştine û navê wî ewqas tê zanîn jî kêm tê nasîn. Sewirandinên Feqiyê Teyran di hemû civakên kurdî de nêzîkê dilan bûne û cihê xwe girtine. Tê gotin ku sertaca sêwirinandinên wî Şêxê Sen'aniyan e. Ev berhem li ser evîna sofiyekî ye ku di Rojhilata Navîn de bi nav û deng bûye. Efsaneya li ser evîna wî di dema xwe de gelekî belav bûye. Eşq agir e ma sar dibe, hingî diçe dijwar dibe. Şêx ji ber zeîf û jar dibe, çend rojekan mal rakete. Ew pîremêrê kal bûyî, nêzîkê 80 sal bûyî, ji eşqa keçê bedhal bûyî, derheq bidin jê loma tê. Derheq bidin çi tê heye? Naxût li şêx ev qise ye. Ev derd bi dest baxoyê me ye. Zahir bikin çi tê netê. Di pêşgotina pirtûkê de amadekar Celîlê Celîl destnîşan dike ku çîroka Şêxê Sen'aniyan di nava Kurdên Îranê de gelekî naskirî ye. Bi taybetî jî li derdora Mahabatê li herêma Mukriyanî. Kurdan Qadir Fettahî Qazî di sala 1967 de li Înstîtuya Dîrokê ya Şaristaniya Îranî nava şirdanga pirtûkên Fakulteya Kulturî ya Tebrîzê bin hejmara pênc pirtûkekê taybetî ser Şêxê Sen'aniyan çap kiriye. Bingeha vê nivîsarê du destnivîstên kurdî ne ser zaravayê Mukrî. Feqiyê Teyran bi hêza uslûbê xwendevanan jî bêalî nahêle û dike ku dilê wan jî bisoje. Serpêhatiya Şêxê Sen'aniyan û evîna wî ya herî mezin ser jina xaçperest di hemû herêmên Kurdistanê de belav bûye û naskiriye. Şêx gote wan rabin herin, min tav nedin ji min bigerin, weazên di we min nagirin, nakin li min tu nifhetê. Ez ê biçim dêra neçê, herime tewafa wê keçê. Sewabtir e ji çûna hecê, xêrek mezin ji bo me tê. Dêm şûşe ye can tê diyar, lê kişf û raz nabin veşar. Lew dîn kirim çavên xumar, avêt me sehra xurbetê. Avêt me tora derheşê, wê nazikê wê çavreşê. Dê her bikim libsê keşê ji bo xatirê vê hurmetê. Ji bo xatirê naza Hebîb dê wergirim xaçê selîb. Nayê te bîr narê lehîb şer û ezab di bîrê netê. Dem şûşe ye nûrîn cesed lê dergehê mohra ehed lê eqs û nîşana semed lê mifteya wehdanetê. Berhema Şêxê Sen'aniyan yek ji wan berhemên Feqiyê Teyran e ku di wêjeya kurdî de wek cevherekê ye. Ev berhem cara pêşîn di sala 1965 de li Moskowayê bi navê Şêx San'an çap bûye. Çapkirina vê nivîsarê wêjeya kurdan a netewî dewlemendtir û rengîntir dike.